Bînerê Têja Xoştivî silavê Xwedê li hewa bin. Diyar e ku bizavên desthilatê ji bo bêdengkirina dengên nerazî û dengên heqbêj ya berdewam e. Di mayê borî de Elî Reûf nînerê mamostayên wanebêj hate desteserkirin. Li nahiya Şêladizê jî çalakvan Ebas Avaşîn hatiye desteserkirin. Di heman dem de mamosta Mehdî Zêbarî ji wotarbêjî hatiye ladan. Ev rûke di bernameyekê taybet de me seredana qeza Akirê kiriye û dê behsê rewşa azadiya raderbirînê li devera Badînan ke di gel me de bin. Mamosta Mela Enter ev demê te bi xêr bîtin. Em behsê hindê bikeyn yanî ladana mamostayê ayînî berdewam e ta vê dimayê li vê deverê jî mamosta Mela Mehdî Zêbarî hatiye ladan ji mînberê. Yanî bi dîtina te eger çi ev yanî diyarde berdewam bûye. Bi taybetî li devera Badînan Gelek mamostayê heqbêj hatine ladan ji mînberê. Bo çi ev diyarde berdewam e? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selim. Taban mamostayê ayînî pêgeka mezin heye nav komelgeyê de. Çunke hindî mamostayê ayînî ye warithê pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Her wek ku emir diketin Innel ulemae werethetul enbiya. Hindî alim e û zana ye û mamosta ye û mela ye. Warith û cêgirê pêxemberê Xwedê Teala ne aleyhim selatu weselam et erdî da. Û ev cêgiriye û ev mamostatiye û ev bangxwaziye bi rastî dewrekî zûrê muhîm û giring dibînî ti nav komelgeyê de. Çunke hindî mamostayê ayînî ye çavsaxê xelkî ye. Û xelkî hişyar diketeve el xerabiyê bo başiyê, el batilî bo heqiyê, el zulmê bo edaletê, el şirkê bo tewhîdê. Ica vê de were xwarê heta exîrî. Evro ke em ê berê xwe deynê bi rastî nav komelgeyê me de ke gelek dijatiya mamosteyê ayînî tête kirin we bi taybetî li rexê Wezareta Ewqafê ve ber çi? Çunke yê dibînin ew mamosteyê di heqbêj, Mamostayê rast û dirist ke yê dewrê xwe dibînît û yê heqiyê dibêjîtin qebîl nakin. Çunke ew digel heqiyê de nîne. Digel heqiyê de nîne, ji ber wên dê heqî nevêtin. We nevêtin mamosta heqiyê bo xelkî beyan bikin. We wacib e li ser mamostayê ayînî bi rastî heqiya xwe her bibêjîtin. Ica çi bête ladan, çi bête girtin, çi bête şehîdkirin, çi bête eziyetdan, lazim e heqiyê her bibêjîtin. Çunke ev e Bi rastî emrê Rebbil Alemînî ye, her wekî Xwedê Teala emir diketin, Ve qulil heqqu min Rabbîkum. Yanî rastî tîva em heqiyê bibêjîn teref Xwedê Teala ve. Ve qulil heqqu min Rabbîkum fi'il emr e û emrîş lêre de bi wucûb e. Yanî wacib e li ser mamostayê ayînî heqiyê bêjît ewa Xwedê pêxembera emir kirî bibêjîtin. Ca her kesê pêxweş yan pênexweş. Yê dijatiyê biket yan gel da bîtin. Lazim e bête gotin. Eve wacib e ke ser milêt me mamostayêt ayînî. Û bi rastî nabîtin mamostayê ayînî bi hereşê bitirsîtin û yan ladanê bitirsîtin û yan bi girdinê bitirsîtin û yan bi şehîdbînê bitirsîtin. Çunke bi rastî mamostayê ayînî lazim e hişyar bin. Me'elesef yanî evê tirsê û evê zuxutatêt ev wezaret ket ke me'elesef wezareta ewqafê elesas wezareta melayê e em ê dibînîn dijatiya mela diketin. Mela melayêt heqbêj yan ew melayêt ku digel deselatê danebî digel wa danebîtin dê dijatiyê lê ken we dê eziyet den û we dê la den û îla axirî. Mela lazim e netirsît bi rastî tîva heqiya xwe her bibêjîtin. Em nabêjînî bila hikmetî ji gel dan bila hikmet gel bes ev hikmete nebibîte sebeb ku wellahî ez heqiyê bezir kem wella çi ez ê hikmetê bikarînim nexêr. Ewelen Risiq yê destê Xwedê Teala da, du, mirnîş ya destê Rebbil Alemînî da. Îden heger eqîda mirovî eve bîtin, însan hisêbê bo kesê naket bi rastî wel kesîş natirsîtin. Çunke Rebbil Alemîn emir diketin, Wema min dabbetin fil erdî îlla alallahi rizquha. Ê berê xwe bidê, eve rizqê min ê dabîn kiriye. Ez kesê natirsim rizqê min bibirîtin û filan ev tişte niye. Risiq yê destê Xwedê Teala da dê rizqî detin. Du. Heger ez bitirsim wela dê min kujin û dê min girin û dê min holê kene û dê holê kene, nexêr. Wema kane li nefsîn en temûte îlla biîznîllah. Rebbil Alemîn dibêjît nîye bo çi nefsekê, nek bes mirovî, mirovî, cinnî, heywanatî, ewê rih li ber bîtin, nîye bo bimrîtin îlla izna Rebbil Alemînî nebîtin. Heger izna Xwedî Teala hate serê, belê dimirim û we namînim. Hege ez noyş neyête serê, bawer bike kes neşitin, hindî serê derziyê zerarê bigeyinte mirovî, we lazim e mamostoyê ayînî ev eqîde hebîtin, we em lazim e li Xwedê Teala bitirsîn, He ellezîne yubellîgûne rîsalatîllahî we yexşewnehu we la yexşewne eheden îllallah. Ev em tîva eve bîn. Heger em fi'len li Xwedê Teala tirsîn, lazim e em heqiyê bibîjîn û peyamê Xwedê Teala bi xelkî re bigeyînîn, we hisêbê bo kesê nekeyn. Çunke Tîva em bes hisêbê bo Rebbil Alemînî bikeyn. Heger mamostoy, meloy, banxwazî hisêb bes bo Xwedê Teala kir, hisêbê bo kes hingî şêtin, peyamê Xwedê Teala bigeynît û heqiyê bigeynîte xelkî û ev xweş digel heqiyê de bît û ser heqiyê bît û heqiyêş bigeynîte xelkî. Mamosta gelek cara Wezareta Ewqafê yan Rêveberiyê Ewqafê yanî dibêjine mamostoyê tayînî evî babetî bêje yan evî babetî nebêje yan yanî gele rênima bo mela çin. Yanî mela çi biketin vî vî bijîn vî çarçoveyê de mela çi biketin eger rênma bo bihên ew dê şit tu wan çarçoveyê wa rênma de heqê mînberê bi diristahî bide tê ku mînbera pêxemberiya silav Xwedê ser bin. Bi rastî ew rênmayê tên li wezaretê bo an li ewqafa bo mamostayê ayînî mamosta tîva berê xwe bide tê heger ev rênmayî rênmaya ku ciwan bît ya dirist bît ya şer'î bîtin ya ela weselem bila wergirîtin û bila bibijîtin Çi îşkal û çi mişkîle tê doniye. Bes heger rênmoyek bêtin dijî şerîetê Xwedê, dijî Îslamê wernagirîtin û dê red keme ve û behsîş nakem. Bo nimûne yanî ke mamostayê ayînê hatibûne teblîx kirin behsî Xezze neken. Bo behsî Xezze neken. Xwişk û birayê me nîne înnemel mumînûne îxwe. Wacib e li ser me ez dîfaê li birayê xwe bisilman bikem. Bi dua, bi hezkirinê, bi şevnivêj a covê de were xwarê heta exîrî. Bi dana malî ez dîfaê lê bikem. Hege min nekir, bi rastî ez bimirim bo min çêtir e ku ez bijîm. Çunke wacibek êk li we wacibê ku me li ser êk heye, heqê me li ser êk e. Meselen tu bikeviye ber zulmê ez dîfaê li te bikem. Sibe ez bikevime ber zulmê tu dîfaê li min bikey. Yanî eve eve wacib e Xwedê Teala li ser me hemû bisilmanan danay, eve heqekê şer'î ye li ser bisilmanan bi jin û mêr ve û kiçke û mezin ve hemû çîn û ew ve Kurd bît, Ereb bît, Ecem bît her zimanekê bîtin wextê zulm lê tête kirin wacib e li ser bisilmanan dîfoê lê bikin. Hege dîfoê neket bi rastî lêre yê muqesser e we roja qiyametê Rebbil Alemîn di pisyarê pêketin. We gelekî dîşê teyn hindek hindek mamosta me'lesef cêdaxê ye ke Botel yanî ku heqiyê bibêjin, heqiyê nabêjin. Îca hêşta hege nebêjinîş ehwentir e ku tu bêy batilî bibêjî. Aha ve karesat e, batilî tu bibêjî. Tu dîfaê li bê, dîfaê li kufrê bikey, bi navê mamostatiyê, bi navê banxwaziyê, bi navê alimiyê, bi navê filaniyê, tu bêy dîfaê li cûlekêt mel'ûn bikey, tu bêy dîfaê li elmaniyetê bikey. Elmaniyet bi rastî yanî tişteke ya aşkira û ya elenî em hemû dizanîn ke dijî Îslamê ye. Bernameke dijî Îslamê ye û Îslam nevêtin. Îden etu bêy dîfaê lê bikey bi rastî te karesateke geleka mezin çêkir hem bi xwe û hem bi wî xelkê ku dewrûberê te. We roja qiyametêş Dê keviye ber ezaba Rebbil Alemînî. Berê xwe bidê ev ayete zûra xeter e bi rastî ke mamosta dê kevne berê heger el wî çînî bin. Wel'iyadu bîllah. Ke Rebbil Alemîn emir ketin El yewme tujzewne ezabel hûnî bîma kuntum teqûlûne alallahî geyrel heq. Wel'iyadu bîllah. Berê xwe bidenê çenda xeter e. Xwedê Teala roja qiyametê dibêjtê ha ev roke ev roke ezabeka serşorker Bongo hey gelî duata û mela û zana û bisilmanê dike hingû hingû neheqî digot hê hingû tiştek Xwedê navê Xwedê Teala digot ke Xwedê Teala lêberiye çawa tu dihê dîfaê li elmaniyetê key dîfaê li cîlekê mel'ûn key dîfaê li kafira key wela çi ye eve dînê min hû dibêjte an filan hû dibêjte an fîseran hû dibêjte Rebbil Alemîn dê ezab det ezabeka geleka serşorker. Seyda Silêman ev demê te baş. Tu wek êk ji girtiyên Badînan wek çalakvanek wek çavdêrek. Yanî sebaret rewşa azadiya raderbirînê bi taybetî em behsê devera Badînan bikeyn. Yanî te çi têbînî ser heye yan peyama te li ser rewşa azadiya raderbirînê çi ye li devera Badînan? Bismillahirrahmanirrahim. Wî de hatê bi xêr hatina hevat keyn. Bi rastî rewşa raderbirînê li Badîna Amed e. Zora heke em bêjin ya zeîf e dîtina min her nîne. Yanî hinde xelek pirsyar dikin dibêjin pa çawa hîn taxivin. Baş e eger ez geşte wî radeyê ez neşêm baxivim, geşte wî radeyê xelkê me newêrîtin baxivît, evroke xelkê tête girtin çalayvanê tête girtin. Mamostayê tête ladan, mamostayê tête qutan medresê de ser wê axaftinê, mamostayê tehdîd tête lê tête kirin ku bête ladan ser çar kelîmê heq û daxwaza tenha mafê xwe biketin. Aya ra ez bipirsim li wê desthilatê çi ra azadî heye ku xelk newêrî baxivît? Çi azadî heye mamostayê newêrîtin daxwaza biçûktirîn mafê xwe biketin? Çi azadiyek heye melayekî mînberê ku mînber Tişteke cihekî heq e bû gotara heqbêjiyê mamostayek newêrîtin ser mînberê heqiyê bibêjîtin. Çî bi rastî em wek şexs li Badîna we kesekî Badînî û ku dirêjahiya temenê xwe digel va siyasiya û siyasetê de min borandî min qet qet diktatoriyetek nedîtiye li deselata Kurdî li vê Kabîna nehê diktatortir hat bîte danan. Yanî heta gehişte radeyekê em gelek ca dibînî xelk wextê em daxivîn. Em daxivîn xelk dişte me neaxivin. Pêşî bi çend roja nimûnekî bû em biraderek hat gote min wek biraderî nesîhet gote min neaxive. Min got xwe dest bû xelkî naxivim ez bû telefizyona daxivim. Yanî bes boçi em daxivîn. Em ê gehişte wê qenaetê divêtin xelkek hebîtin dîfaê vî heqî biket. Divêtin xelkek hebîtin bibîte qurbanî. Çi tiştekî jî bê qurbanî dan nîne. Yanî tu bêjî ez dê gehme pêngavekê, gehme amancekê, ez dê gehme hedefekê nîne bê qurbanî dan. Vêca qurbanî dan zîndan e, qurbanî dan kuştin e, qurbanî dan girtin e, qurbanî dan birsîkirin e. Yanî divêtin tu qurbaniyê bo her tiştekê bidey. Bo azadî raderbirînê jî bi dîtina min divêtin qurbanî bête dan. Divêtin me qurbanî da, xelkê Badîna qurbanî da, xelkek hate girtin, hemleka mezina girtinê hate kirin. Bes sehendê re em negeştine, hêşta negeştine çi netîca. New'en ma baş e, tirsek ya rabî li nav xelkî da. Xelk heta hedekê ez şêm bêjim 10%, 15 şêtin baxivîtin natirsîn. Bes sehendê re Xelkê tirsîtin jî, xelk newêrît biaxivît, xelk newêrît wextê newêrît têkeliya me biketin, wextê xelk li vê mayîkê tirsîtin, ev rûke tu li vê akirê bigere îhtîmale deh kes nebin bo te beramber vê mayîkê biaxivin. Çunkî tirsin, sobahî dê gazî ket were dê te fesil kem, were dê babê wî babê te qet'e raket tu bikem, dê nizanim divêtin tu bêye girtin, divêtin tu bêye ladan. Bes divêtin ev xelke, ev gence bi taybet besa çavê vî gencî li min bît an li kabrekê dî bîtin ku bû baxivîtin. Ez tenê neşêm gehme çi hedef. Divêtin ez û tu û her kesek şicaetê bideyne xwe bi wêrîn baxivîn. Bûne axivim. Xwedê wextê ez day, ez azadê day. Û dê mirim jî bi azadî dê mirim. Bo min ne xem e. Evrûke ez çawa dê mirim, dê kengî mirim, rojeke dê mirim, divêtin ev serberzî bimirim. Tenha dîtina min ew e, yanî divêtin ev xelke bi serbilindî bimrîtin, ne ku bi ser şorî û birsiyê. Mamosta Silêman em bêjin yanî ev sinûrdarkirina peyama mînberê, sinûrdarkirina bêjin azadiya rojnamevanî, sinûrdarkirina çalakiyên medenî, sinûrdarkirina yanî ev hemî sinûrdarkirine an hev helmetê digirtinê û sizadanê û tirsandinê ev hemî hewe yanî digel wan bangeşê ku hikûmet ket an desthilata Kurdî diketin prensîpê mafê mirovî û demokrasiyetê û evan babetê te yanî ev e digelê ku tu êk digirin yan jî ne? Berz dîtina min sinûrdarkirina azadiya raderbirînê li du tişta têt. Êk li deselateka sitemkar ya zordar wextê deselatek têtin zulmê li xelkî diketin, divêtin zulmê xelkî bêdeng ketin. Ew neşêtin azadiyê xelkî gehînte qenaetê. Ew hizir diket eger serkûtkirina xelkî, girtina xelkî, kuştina xelkî ew dê şêtin deselata xwe, emrê deselata xwe dirêj ketin. Bes ev e ne wisa. Du ev serkûtkirine, girtina mamosta, girtina doktorî, gederê xistina melayekê ser mînberê ev e qet qet êk nagirî digel gotara hikûmetê ku em bêjin ku bêjîtin azadiya raderbirînê ya heye. Azadiya raderbirînê li kî ve heye? Azadiya raderbirînê li rojnamevaniyê heye? Nexê. Sibehê kitêbek kevîte di bazarî de ne bi dilê desthilatê bîtin, zor îhtiyadî ye, qedexe diketin. Rast e evroke înternetê, sosyalê, Tetewura teknolojî neşên kontrol bikin. Lê me dîtî heta nûke dehan kitêb em zanîn ev rûke jî li bazarê badîna newêrin bifroşin kitêbxanek. Azadî li nizanim çawa dê ê girîtin. Bes dirêjkirina deselatê deselat ez bêjim kes Sadamekî diktator tir nebî yanî ev ê xelkî hemiya yê dîtî. Heke em bêjin Fîrewnî nizam kî îhtîmale me nedîne belê me Sadam dît. Şahê Îranê me dît zêdetir çendîn sala hukm kir. Yanî bi serkûtkirin hidûdê dixwe yê tey zulmê hidûdê dixwe yê tey wextekê hey ev xelke dê raperîtin û êk û du nag yanî di wî wextê dipeqîtin ev derfete dipeqîtin paş desalat neşêtim zoriyê bêdengiyê peyda ketin. Mamosta Îmad bijîn rewşa azadiya raderbirînê li devera Badînan çi az daye yanî Dîtina te, nêrîna te çi ye li ser rewşa azadiya raderbirînê, azadiya rojnamegerî? Yanî hevwelatî tişên ewa ewa divêt ewa dilê xwe de an daxwaza mafê xwe bi azadane bikin? Navê Xwedê mezin û dilûvan destpêkê bi xêra nû bi zehmetekê şayatî re. Rêjeya meselen derbirînê meselen derbirîna azadiyê re ser tiştekî nizbî ye meselen her welatek bi welatekî tê de gorin. Em behsî Kurdistanê bikin û bi taybetî ji Badîna rêja derbirîna azadiyê tiştekî zûrê kêm e nizbî ye em şên 10 li sedê bideynê. Çunke derbirîna azadiyê meselen bi wa sîstemê wekû me Kurdistanê meselen ev sîstemê edalet tê de nebît û şefafiyet tê de nebît gelek li azadiyê ditirsin. Çunke ew azadî wextê xelkek heye dîfaa el heqî biket, dîfaa el mafê giştî biket, mesela dîfaa el edaletê biket an gendelêkê aşkera biket ev tesîreke zûr ser wî ser wê desthilatê dikin. Berindê li dengê azad tirsin. Û xalo duyêş mesela em beye behs keyn mesela azadî kalayek niye li bajarê bête kirîn mesela azadî divêt xelk mesela teshiyê bidet, qurbanî bidet ev azadî berqerar dibît. Her wek Hecî Qadirê Kûyî dibêjî darî azadî ger bi xwêna min e dirê qet bernagirê ser bi xweş be bê fîdakarî ser nagirê. Yanî her miletekê divêt azadî berqerar bît, vê teshiyê bide te ew azadî berqerar bît. Nûke ew azadiya li Kurdistanê şey, mesela fedlek nê desthilatê bi xelkî dayî berku çenda çalakvan mesela rojnamevan çalakvanê di medenî teshiya dayî bi ruha xwe bi leşê xwe hatîne girtin, hatîne eziyetdan, hatîne lêdan, hatîne şehîdkirin ev azadiya berqerar bî. Û xala meselen sêş hege em berxwe bikeyne mêjûyêş meselen ew mêjûa nûke berxwe her welatekî azad meselen azadiyeke berqerar bî tê de nisbeka baş mesela ev Malîzya yan Yaban e Brîtanya teshiyeke zûr e dayî çunke dayîmen siraek mabeyna însana de hey cihetekê hey mesela dîfaa el azadî û edaletê dike û cihetekê jî dijî wê dibît bes em bêjin kî dê bi ser kevît ew cihetê dîfaa el azadî û edalet ew dê bi ser kevît. Û xala çarêş hem wekû Quran amaje pê dikem wekû misilman Rebbil Alemîn di ayet Quranê amaje pê dike bîşt eûzû billahi mineşşeytanirracîm ve leyse lil însani illa ma sa'a ve nesa'yehu sewfe yara. Yani bîşt her jiyanê we teve her tiştekî tu çend emelî bû dikey dê ew tişt destekevît. Çend xelk dîfaa diket qurbanî didet bo azadî bo edaletê dê hind ew azadî berqerar bît wî welatê. Mamosta em bijîn li sala 2020 yanî helmetek an heweka desteserkirinê, desteserkirina çalakvana, azadîxwaza, mamostaya hebûye. Heta nûke jî berdewam e. Me dît heta nûke berî nûke jî Şêladizê çalakvanek hatiye desteserkirin. Li vêrê li devera Akirê bijîn mamostayek mînberê hatiye ladan. Yanî boçî desthilat ew bangeşeya diket ku prensîpê mafê mirovî ne, prensîpê demokrasiyetê ne ku desthilat bangeşeya vê diketin boçî ev di waqiî de nahête çespandin an em nabînîn. Min got te min amaje pê kir ew desthilatê meselan edaletê nekin, şefafiyetê de nebe zûr dengê azad tirsin. Çunke ev dengê azadî çi aşkera ket? Mesela zulma wan dê aşkera diket, needaletîya wan dê aşkera diket, gendelî wan aşkera dikin. Ev tesîrî li wan dikin întîxabata. Îca her deselateke edaletê neket tirseke zûra li dengê azad heye. Û azadî ji me gotî vêt xelk teshî bû bidete û azadî berqerar bît. Bes ya muhîm vêt însan hemû însanek çi alim bît çi însaneke welatî adî bît yanî teshîyê bidet xwe zehmet bidet û îçtîhadê biket. Heta ew azadî berqerar bît. Çunke azadî belaş nayê me gotî kalak nî belaş bît. Bes ya muhîm çi ye? Mesela berev kê ew eger mesela zanayek lo da bît ew zana pitirê meşhûr bî. Mesela îhtîmala xelkê ya mehelê xtinê ew zana nasî bît. Bes wextê lo dayî yanî sosyal medyayê mesela dengê azad nate kipkirin. Li hemû dinyayê belav bî. Hemû dinyayê belav bî ew pitirê meşhûr bî. Û azadî ji vê xelk mesela zehmet bidet azadiya te berqerar bît azadî belaş nayêt. Mamosta tu nabînî yanî xelkê me wekû bijin yanî vê çendê çav tirsiyayî bû yanî bo hindê ku bihête girtin yan rizqî wî bihête birîn yan jî meselen bihête fesil kirin ev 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 hemî tirse hene yanî tu nabînî xelkê me çav tirsiyayî bûye neşid ewa dilê xwe bi diristayî bêjît yan daxwaza mafê xwe biket yan bête ser cadê xirvebûnekê biket yanî nimûne mamosta fermanber nûke Neşên xirvebûnek yan xwepîşandanekê bikin daxwaza mûçên xwe bikin yan çalakvanek azadîxwazek neşêt mesela rexnekê bigirîtin. Tu nabînî xelkê me xelkê devera Badînan bi giştî bi taybetî vê deverê yanî neşêtin xweş bijîn maykê dîr tê xîtin xweş ser sosyal medyayê neşêt ewa vêt ewa dilê xwe dirustayî bigihînî. Tu nabînî ev tirsa heye? Ev tirsa ke em bijîn niye ya hey rastî bes eger însan îrade hebît û xwe yanî li kes netirsît ev tirse lolê bes tesîra xwe li wan însan hebît nifûsa zeîf bît bes tesîra bû çunke ew bû vê fêndê dikin meselen zanayekî dê laden an kesekî laden mexsed o tirsê bêxne xeyrî dilê xwe ku kes dîfaa li edaletê û azadî neke bes em bijîn wacib e ser mirovê bisilman ke dîfaa li heqî û azadî û edaletê bike. Çunke peyama hemû pêxembera selawat li ser bin dîfakirina li edaletê. Meselen ayeta 25 suret Hedîd behs kir dibêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm leqed erselna rusulena bil beyinati we enzelna me'ehumul kitaba wel mîzan liyekûmen nasu bil qistî. Rebbil alemîn nesavet dibêje hev hemû pêxembera min rê dikine selawat li ser hev hemû kutubê sema hev hemû da çi bikin da edalet berqerar bît. Înca edalet wextê berqerar bî xelk xir dê di xweşiyê de jît. Û em bêjin însanê bisilman û hawlatiyekê înza azad bî divêt Dîfaa li edaletê û azadiyê dike. Çunke Rebbil Alemîn vê ezameta xwe ve azadiya da însanê. Her wek hate Quranê bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirracîm femen şaa felyumin we men şaa felyekfur. Yani Rebbil Alemîn vê ezameta ev hemû nîmetê bes azadiya daye, huriyet û îxtiyarê daye. Û em bêjin îş însanê bisilman divêt berx bike ew însanê dîfaa li edaletê û azadiyê diket û curet hebît lolê Rebbil Alemîn îş xweş tevîtir e. Çunke hedîsa Pêxemberî jî bêje selavat ser min bêjit El mu'minul qewî. Xeyrun we ehebbu ilallah minel mu'mini zayîf we fî kilahuma xeyr. Îca însan ew ê dîfaa li edaletê û hem ecr û xêreke mezin heye li were Rebbil Alemînî de. Hem ecr û xêreke di nav ijtimaî jî de heye. Çunke wextê tirs li vê desalatê şikest meselen xelkê cihê azad bê di xweşiyê de dijît. Me gotî ev ladana van kesa va zana dê bi silbî ser wê desalatê zivirê te be. Çunke ku me behs kirî gelek zanayê di ladan îhtîmal xelkê me helê bi tenê nasî bît. Bes wextê ladayî me sosyal medyayê me ser azadî nayê tekib kirin dengê dinyayê xêrê belav bê. Mamosta Sîrwan bijîn ber û vajî yanî ew bangeşa desthilata dike. Ferhamkirina azadiya raderbirînê û azadiya rojnamegerî û mafê hevwelatî ku zanyariya bi dest xwe ve bînît an daxwaza mafên xwe biket em dibînîn di waqiî de wesa nîne. Yanî bo çi ev bertengiya azadiya raderbirînê û azadiya rojnamegerî heta nûke jî li Herêma Kurdistan heye bi taybetî devera Badînan ku pişka şêrî ber keftiye ji desteserkirina çalakvana, şiladana mamostayê tayînî, ji girtina xelkekî. Belê. Dirûşmê azadiya rey derbirîn û azadiya rojnamegerî, azadî bi şekilekî giştî li Herêma Kurdistanê demeke bûye dirûşmekî dem serveçûyî û hatiye ekspayarbûn. Bi kirdar hatiye sermandin ku ev e tenê dirûşmek bûye bi waqe berûva jî vê çendê selmandiye kiryarê we û bi taybet ev çend sal e du mahiyê û bi tehdîden bêjîn kabîna du mahiyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê helmetek dijî tepeserkirina azadiyê dest pê kiriye û vê lehza ku ez û tu tê de peyivîn kujiyê di zîndanê çalakvanê tê de û rojnamevan yê tê de hey hemû royekî ve deselatê di vê kabînê de destê xwe xistiye ser pirsên azadiya rojnamegerî. Wê hizirê wê enyetê çî tê ku wekî her deselateka dewr û ber dibînîtin ku jiyê dirêj û emir dirêjî yê bo deselatê ya di wê hindê de ku dengê beramber tepeser ketin û nehêlîtin dengê wa bilind bibîtin her çende ev e dîrokê ji de hatiye selmandin ku ev ev êke hemî gavê encamê di ber û va jî hebîne. Lewma em bînin ku nûke jî encamê di ber û va jî te bes hetmen qurbaniyek ya bo tê te dan ku em yê di xema ewê qurbaniyê de û deselatê jî lê agahdar dikin ku ev cûre serederîkirine digel pirsên azadiya rayederbirînê û azadiya rojnamegerî. Yan azadiya her takekê asayî di nav civakî de dê hindek encam hebin ku zerermendê yekê dê deselat bîtin ew ew xwe dikevîte di nav vê tebkê de ew e ku wê helkolî bo bo xelkê xwe hawlatiyên xwe. Mamoste em bijîn piştî ku sala 2020 ê yanî diyarkirî çendîn xwepîşandan li Zaxo, li Duhokê, li Şêladizê yanî li gelek deverên Badînan Xwepêşandanê di nerazatiyê, xirvebûnê di nerazatiyê hatine encamdan. Yanî piştî wê ku ew helmeta desteserkirina rojnamevan û çalakvana, yanî ev helmeta he, yanî tirsek li dev xelkê me an dev hevwelatiyê Badînan taybetî dirust kiriye ku êdî bo pişt ve çûye û daxwaza mafê di xwe neket û yan jî evan çalakiyê di medenî berdewam neket. Ez ber û va jî vê çendê dibînim. Wek min amaje pê day ku tepeserkirina azadiya herdem encamên ber û va jî hebîne. Waqi'en em ê nav hawelatiya de dibînîn. Ez dibînim ew wêrekiya ev ro hey û ew rexneya ev ro hey hawelatî ji hawelatiyekî asayî bigire heta tenanet Keyte texa berpirse ew ê xwe radibînin. Her çend e wekû pêtivî il çavê kamîra ji dernakevin bes ew wêrekî û ew ew rexneya ku nûke tête girin tête girtin bi qenaeta min iş destpêka ê raperînê û heta ev ro bi vî cûreyî nebîye. Tenanet xwedê endamên hizbên deselatdar ku rexnên cidî û dijwar hene di kor û meclis û dîwan û qutabxane û sercade û bazara de dîtina min hîç demekî dîtir nebûye. Lewma ev e belge li ser wê yekê ku encamên berovajî dê bi dest vedetin hindî tu azadiyê tepeserke. Rast e renge tu bişê kontrola maykê bikey û kontrola şaşekê diyarî kirî bike ema tu neşêy kontrola nax û derûn û hizr û bîrê di xelkî bikey ku ev êke ber berûva jî şikestiye ve li ser deselatê û ser têgeşna xelkî. Hemû gavê hawelatî mirov şiklekê giştî muhtacî zarbeyekê ye heta ku hişyar bî tij hindek dewr bijîn bûyer û hindek Ew tiştê dewrûberê wî tête rîdan muhtacî wê êkî ye ku bête livandin. Ev helmeta ku hatiye kirin dijî azadiya raderbirînê bi qenaeta min êk ji wan cûre zerba bî ku nek pişt çikan belku hizir bi hêz êxist û û hişyarbînevek nav civakî de dirust kir û xelkek pitir hişyar bî ku belê eva ku deselat ketin bername bo rêjkiriye û tirseke ji reya derbirîn û karîgeriya axiftinê û peyvê û maykê û nivîsînê dertêxîtin lewma ev tirse ya bo hey. Lewma xelkek reya min pitir bere vî layê ve çû ku belê axiftinê rolê hey. Renge gelek cara me haydar kiribîtin ku xelkek bêştê axiftin Mifayek bo nîne hindî tu paxvîl î'lam bît yan govar û rojnamevanek rojnamek bît yan heta dîwan û meclisek bît yan rexnek bîtin tu ji beramberê xwe bigirî mifayek nîye bes bi qenaeta min evê helmetê berûva jî wê êkê selmando û ev çalakvan û rojnamevanê nû ke di zîndanê de yê dibîye sumbil bi wê êkê ku belê peyvê karîtêkirina xwe ya heye eger ne Hikûmetek bi hemî hêza xwe ve, hemî quweta xwe ve, bi hemî mîdyayê xwe ve hatiye da ku tometekê datiraşît bo kesekî ku bi tinê çekê wî peyve û dijî vê rawestiye. Eve eve wê yekê diselmînît ku belê axiftinê rolê heye û dişêtin kartêkirinê gelekên mezin biket. Mamoste em bêjin ji mêj e yanî cada Badînan Xwepêşandanên mezin, xirvebûnên mezin bi xwe ve nedîtîne. Yanî em dibînîn ma wê du mehan e mamosteyê di Silêmanî û Helebçe an gelek ji fermanbera boykot kiriye, dewamê nakin, narazayetî derbiriye, xwepêşandan encam dayîne. Ev e bo çi yanî gelek ca tête gotin mamosteyê Badînan, mamoste û fermanberê devera Badînan hêviya mamosteyê di Silêmanî ye tiştekê bikin. Yanî bo çi heta nû ke li Badînan ev e kêm bûye çalakiyên medenî. Xirvebûn, xwepîşandan kêm bûyne. Belê. Lîbya serdemê Qezafî ji xwepîşandan nebîn. Tûnisa serdemê Bin Elî xwepîşandan nebîn. Nebûna xwepîşandanê ramana razibîna xelkî niye. Belku berûva jî ew dema ku dipeqîtin dê wekî wan welata lê hitin û xelk vê kerbê hemî dê dê da rêjîtin. Lewma Badînan ya nû ket wî doxî da dijîtin, ew doxê ku berî 2011 Tûnis tê da û û Lîbya tê da. Bi qenaeta min her gava ku dipeqît li Badînan bi reya min dê kartêkirinê di silbî hebin. Ku verêja vê tepeserkirinê eva ku nûke hey. Bêdengiya Badînan wekî me amaje pê da ramana razîbînê niye, ramana bêhelwîstiyê niye, belku doxeke ev ro qebzeka serbazî ye ev ro ya li Badînan hey. Badînan wekû mueskerek ye haliyen ew ê ku hakim tê de serbaz e û çekdar e û xwedançek e û piledarê serbazî ye. Renge her kulanekê biçî tu tu komeka çekdara bibînî medenî yan cilê serbazî yan yan çekdarekê bin dîwar bi rojekê wextê ku şûr pê hebîtin. Lewma bi şêwê mueskerekê lê hatî devera Badînan ê bi vê rêkê yetişiyay wekî me gotiye rêgir bin ku ev ê nerazîbîna xelkî xelkekê dîke bibînîtin. Bes neşiyayne ev ê nerazîbînê sinûrdar ken, belav neken, xelkê nerazî razî biken yan xelkê razî her ser razîbînê pêlin berûva jî ewîş hêdî hêdî yê zêde dibin. Û dîtina min li salê çûyî û ew ê ka selmandî ku li Badînan demê xwepîşandanek bête kirin û xelk delîvekê bibînîtin ku tebîrê li nerazîbîna xwe biketin gelek bi dijwarî diketin çunkî verêja ker bû verêja çawa bêjîn xirvebîneka ya pengiyaneka nerazîbîna çend salî ye dê di wê delîvê de derêxîtin. Li vî bajêrê Akril 2005 xwenîşandana ya hatiye kirin hawelatiya pelamara panzînxanayê hatiye dan otombêlê hatîne sotin yanî tund û tîjiya lê keftiye ve. Ev e berhemê wê tapaseriyê bi ya hende sala xelkî hey wextê delîvekê de dixwe ra dît ew êk derê xist wekî me nimûna van welatê erebî li bihara erebî amaje pê kirî. Ez bînim Badînanî şa vî doxey de ya ya dikelîtin lewma Dibêjîne desthilatê hişyarî vê lehzê be, hişyarî vî vê vê vî demey be, eger rîda kes paşî lê parastî nabît.